dibe, kulmik xwe bi tayê hevrimêşê dipêçe, dipişkime û dibe perperîk. Vekiriya gundiyê Rêkşaneyî ne biçûk in, nav ax, av û hewayê de dijîn. Sê cureyên herî berfî hene, berfîya gogî, berfîya şivikî, berfîya bazokî. Ji xwe berfîya gogî dibin sê cure, berfîyên cotî di dova diwin, berfîyên girêkî wek girêkan in û berfîyên goşeyî wek goşeya etirî in. Û berfî biçûk in, çavan nayê dîtin, di riya hurbînê tê dîtin. Gerana avê dema kîlo ki avê dikeve hîrê dikeve jor dibe ew dibe berf û baran vedigere dibe. Me di bîranînên me riya kevla elektrîkê me kişandî me kişandî lempa xwe û me ji lempê kişandî sa xwe û dikeve ew ê nusxa piçûk kijê pîleke tê wê. Ara zarok çîca jiyîna zarokên Kurdan e.